partimiz genel başkanlığına 21 sal bi ser damezrandina AK Parti derbastibe. Li siyaseta dervaya 21 salên AK Partiye de gelek kêşe û vekêş bijartînên ji hevcudayên siyasî û xetên guherînê hene. Bugün Türk siyaset hayatına AK Parti'de mehate serdesthilatê li siyaseta xwe ya derve de doktrîneke bina ve digel welatên cîran sıfır pirsgirêk dabû pêşiya xwe û ev doktrîn paşê di pirtûka Serokwezîrê Berê Tirkiye Ahmed Davutoğlu ya bina ve kurayiya stratejîk de hatibû berfirehkirin. Tirkiye dixwest vê siyaseta xwe peywendiyên nêzik ava bike û bibe hêzeke navdewletî. Ev siyaset di salên destpêkên desthilata AK Parti'de serketibû lê piştî 2010 bi êrişa İsraîlya li dijî keştiyeke Tirkiyeyê û bi taybetî jî piştî şerê navxweya Sûriyeyê Enqere ji wê stratejiya xwe dûr ket û siyaseta sıfır pirsgirêk ve guherî gelek pirsgirêk. Tirkiye piştî Sûriyeyê bi piraniya cîranên xwe yên wekî Iraq, İran, Yunanistan û Ermenistanê re tûşî aloziyên ciddî bû. Peywendiyên Enqereyê pişt re ji ber kuştina rojnameger Cemal Kaşıkçî bi Siûdiyê re ji ber tohmeta piştgirîkirina hevla kudetaya leşkeriya 15 Tirmehê bi Îmaratê re û ji ber hilweşandina desthilata Îxwan-ı Müslîmîn jî bi Misrê re aloz bû. Tirkiye ne tenê digel welatên li navçeyê bi Amerîkayê û Ewropayê re jî krîzên mezin derbas kir. Kirîna mûşekên S-400, doza Halkbankê, tevgera Fethullah Gülen, zindanîkirina kêşa Andre Brunssonî û piştgirîkirina YPG'yê krîzên mezinên Tirkiye û Amerîkayê bûn ji ber van sedeman jî Enqere hatibû cezakirin. Di derheqê peywendiyên digel Ewropayê de jî pirsa penaberan, pabendnebûna Tirkiyeyê bo biryarên Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê û binpêkirina maf û azadiyê bingehîn çend pirsgirêkên serekeyên Enqere û Brükselê bûn. Tirkiye digel ku endamên NATO'ya ye peywendiyeke nêzik bi Rusyayê re jî daniye û ev peywendî bi Rûskên welatên Rojavayî girtiye ser xwe. Lê bûyer û pêşatên dawî wisa nîşan didin ku Tirkiye careke din ve digere ser siyaseta xwe ya berê ya sıfır pirsgirêk. Siyaseta hevsengdara Tirkiye ya di şerê Rusya û Ukraynayê de bala cîhanek şan ser xwe û Enqere de heman demê de bi Amerîka, İsraîl, Siûdiye, İmarat û Misrê re dest bi asayîkirina peywendiyên xwe kir. Niha Tirkiye bi navbênkariya Rusyayê jî mijûlê başkirina peywendiyên xwe yên digel Sûriyeyê ye. Herî dawî her du wezîrên Tirkiye û Sûriyeyê li Belgradê hev dîtibûn û Enqere daxwaza şerê li dijî YPG'yê û aşîtiya digel opozisyona Sûriyeyê ji Şamê kiribû. Suriye Dışişleri Bakanı ile de ayaküstü kısa bir sohbetim Ji Kurdistan 24 Murad Ekinci. Sonuçta orada da